Em îro li Mekteba Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Rojavayê Kurdistanê em li vê derê hazir in ji ber arîkariya xwendevanê me yê zankolay ji ber tomarkirina wa li dûv sîstemê sîstem û rêmayên zankolay. Ew sîstema wek em bizanin piçekî zehmet e yanî ji ser va xwendevana va taleba re. Weke dibêjî merhala dozdehê diçine sîstemê zankolayên piçekî gelê giringiya wê heye zehmet e. Nikarin pêdivî arîkariyê ne. Em li vê derê di xizmeta we de ne. Em saet neh heta yek li vê derê hazir in. Çi kesekî pêdivî arîkariyê ye û tomarkirinê ye em li vir hazir in. Û ev sîsteme jî piçekî zehmetiya wê heye ji ber gelek rexebat tê de hene, 50 rexbe ne. Yanî her xwendevanekî ne kêmî 50 rexbî divê tehdîd ke heta karîbê navê xwe biseclênê. Gelek jî meahid û teqaniyat û tiştê ew kuliye hene muedelê wa jê nagirî. Pêdivê arîkariyê ne, şîretkariyê ne. Meselen weke dibêjê em rê bidine wa ber wana û hêviya me ji Xwedê ew e serkeftina wa ye. Ji ber serkeftina wa jî cihê şanazî û serbilindayiya me ye.